Ehmed Xubeyl Ebû Xewla piştî gotegot û agahiyên li dû hev, careka din derdikeve ser ragihandinê. Fermandarê Meclisa Leşkerî ya Dêra Zorê bi yek gotinê dibêje, Em girêdayî Hêzên Sûriyaya Demokratîk in û tu tevlîhevî di navbera me de tune ye. Çima vê helwestê nîşan dide? Van rojên borî çend dengên wî li ser medyaya civakî belav bûn. مرحبا مرحبا شباب مجلس دير الزور العسكري الرفيق عمدة لواء كونيكو والرفيق ابو الياس بالتحديد. Û hat şîrovekirin ku ew ji HSD'yê veqetiyaye. Lewra ew eşkere dike ku hinek nakokî di warê birêvebirina Dêra Zorê de hene. Lê belê di warê stratejî de ew yek ji fermandarên HSD'ê ye. Her wekî fermandariya HSD'ê wekî lêvegera xwe ya bingehîn bi nav dike. Li bara belavbûna hêzên Dêra Zorê jî Ebû Xewla got ku ew li dij komikên veşartî yên DAIŞ'ê hêzên xwe tim belav dikin. Bi gotineka din ne girêdayî nakokiyên Îran û Amerîkayê ye.